Belê temaşevan hêja niha li ser sînor di navbera Rojava û Bakurê Kurdistanê de çalakvan Elî Temo bi me re ye. Dem baş Elî. Dema we baş be. Belê kak Elî li Kobanê îro çi heye? Spas dikim Kanalê Zagros ji vê sibê de rojanin rêxistina DAIŞ gelekî bi bê xwe davîtin ê kesê hanê li em wekî nav lê dikin kesê eliq li li rojavayê Kobanê wana gelekî wan û pêşmerge gelekî bombê xwe avîtine hevde lê hêzên me yê pêşmerge li wan red kirin. Em karin bêjin îro şer gelekî li aliyê rojavayê Kobanê bû û gelek bombe ketin li hindê kesê eliq li rojavayê Kobanê. Belê ew kesên ku bombe di nav wan de ketîn rewşa we çawa ye? Bi xwedê rewşa wan em karin bêjin rewşê wan gelekî gelekî xerab e ji ber gelekî serme hatiye û hûn zanin cew hatiye guhertine gelekî serme çêbiye û tevî wî tiştî ewana nikanin nikanin beşe ew ew seyareyê xwe li wê ew tiştê xwe li wê derê nikanin beşêkin derbasa Tirkiyê bin lê rewşê wan gelekî şerveze ye. Û em bawer dikin, em hêvî dikin her kesê ku her kesî ku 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 munazamatê însanî alîkariyê wan wan bike û tiştine ji wan re bişînin. Belê, tu dibêjî bombe di nav wan kesê asê mayîn li ser sînor de dikevin. Kuştî, birîndar, rewşa we çawa ye? Ji vê sibê de gelek ketin li hindê wan zanin kes birîn nebû wana gelekî dûr diketin lê ez tiştê din bixwest ez bêjim ji ber ku ez bîr nekim serokên ê tehalufê ji vê sibê de wana li ser Kobanê heta vê deqê ti der qezf nekiribûn hîro em karin dîsa vegerin rewşa wa yê ku te li ser deng dikî rewşê wan gelekî xerab e û hîro birîndar em karin bêjin bombe Yanî ti îsabat wekî dibêjin li nav kesî de çênebû. Belê, tu rêxistinê navdewletî li ser sînor ji bo pêşkêşkirina alîkariyan tune ne? Hene, gelek hene. Gelekî wekî Encûmena Niştimanê Kurdî û kesê din ê gelekî alîkariyê wan dikin û ez xeberê min jê heye gelek Tişt wê nêzîkî bi wan gêne û bi taybet ê rojavayê Kobanî û ê rojhilatê Kobanê ê bi Mesimêlê rewşê wan jî gelekî xerab e. Ji ber em wan ji bîr nekin. Ewana gelekî tim caran têlefona me dikin divê dengê me bi alemê gîne. Tiştê din ê mixwest ez ji ez ji Kanala Zagros re ji alemê re bêjim ji rêxistina DAIŞ gelekî gelek makîneyê milet şewitandin li rojavayê Kobanê gundê Kor Elî gund gelek gund li wê derê gelek seyare li wê derê hebûn rêxistina DAIŞ gelek seyare şewitandin lê ev tişt em karin bêjin ev tişt netîce ku ku rêxistina DAIŞ nikabû di Kobanê keta ev delîlê feşel feşelê wan nikabû di hundir Kobanê ketana û piştî piştî hêzên pêşmerge gihîştin û zanin nikabû gavekê pêş tabatana û em karin bêjin şer berdewan e lê îro şer gelekî hade bû û bes em karin bêjin bi taybet li Rojavayê Kobanê gelekî wan û pêşmerge bi hev war dikir. Belê ji aliyê êrîşên hevpeymaniyê îro tu êrîş nebûn li ser pêgehên DAIŞ li bajarê Kobanê yan jî derdora wê? Li bajarê Kobanê na tim hebûn bes balafirokê tehaluf ji vê sibê de hebûn em karin bêjin hebûn bes tu êrîş çênebûn. Lê tiştê din ez dixwazim bêjim îşare bikim Balfarokê tehalufê darin yanî darin ser Reqê, darin ser Mumicê gelek gelek jî ewana istitla dikin û piştî piştî demekê nêrî tên qezif dikin. Em karin bêjin rewş piştî pêşmerge hêzên pêşmerge def'a dudiyan hatin em karin bêjin wê rewş nêzik em ji gelê xwe re bêjin wê rewş nêzik bên guhertine. Û em em hêvî dikin ino 400,000 însan li gundê Tirkiyê û bajarê Tirkiyê hatiye belakirine. Em hêvî dikin ev mileta zû vegere bi çi rewşê dibe, bi çi awî dibe, ba mileta dibe vegere malê xwe. Ev milet şerpeze bûye, ê di konan de, ê li daran rewşa wan gelekî xerab e. Belê, çalakvan Elî Temmo ji ser sînor di navbera Rojava û Bakurê Kurdistanê de tu bi me re bûyî gelek spas.